Belê, li ser mûşekbarankirina Îran ji xaka Herêma Kurdistanê re vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Nafa Ebdullah endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikin. Birêz Ebdullah hevdema te baş be. Ji xwe hevdemî berdewamiya xwenîşandanên aştiyane li Îranê li dijî sîtema rejîma Îranê, Îran xaka Herêma Kurdistanê kire armanc bi riyên balafirên bê balafirvan û mûşekan. Ev yek çi şirove jêr tê kirin di destpêkê de? Silav ji te re û ji hemû temaşevanê qenata Ark re. Serçava gelekî Bi rastî dewleta Îranê ne ji îro de vî karê hayî xirab dike, destêwerdanê dike di dewletê cîran de û di dewletek weke Iraqê, dewletek weke Sûriya, her wiha Yemen, her wiha Libnan. Ev ne cara yekê ye ku Îran bi va kara dirabê. Lê ya me weke Kurd bi rastî em vî karê ha şermezar dikin ji ber Îran dewletek hemû qewanînê navdewletî binpê kirine, serweriya xaka Kurdistanê û serweriya xaka Iraqê derbas kir. Ev ev karê hanê karekî neqanûnî ye, neyasayî ye û hat di wextekî de miletê Îranê bi şeklekî giştî û Kurd bi şeklekî taybetî dijî dijî wê sitemkariya rijêma Melalya rabûn. Ew ew karê hovane yê ku Jîna Emînî hat şehîdkirin ser destê we, ew xwepêşindan û ew îhtîcacatê ku seranserê Kurdistana Îranê her wiha gelek bajarê Îranê bi xwe ev xwepêşindan û ev îhtîcacat Hatina rûdan dijî nîzama diktatorî û mirin ji diktator Xameneî re xwestin û şîarê wan ê jin û jiyan û azadî. Ev karê hanê bi rastî erşê wan hejand. Yanî pêşiya xwe tişta dîtin karîbûn bi mûşeka û bi topa û bi teyarê bî pîlot Xaka Kurdistanê bikine armanc bi hiceta baregeh meqeratê partiyên Kurdistana Îranê li ser xaka Kurdistana Iraqê. Ev ev karê hanê karekî hovane ye û em şermezar dikin. Wek Encûmena Niştîmanî Kurdî jî weke Partî Demokratê Kurdistan Sûriya jî beyaname derket. Em dijî va dijî va vî karê hane. Baş birêz yanî niha wekû te got xelkên Îranê Kurdên Rojhelatê Kurdistanê rabûne li dijî rejîma Îranê ya stemkar. Yanî niha em bêjin milmilanî, girjî li hundirê Îranê dirust bûye. Ji ber çi xaka Herêma Kurdistanê, baragehên Partiya Demokrata Kurdistan Îran li Herêma Kurdistanê dike armanc. Sedemê sereke li dû vê êrîşê ji xwe te jî te ameje pê kirî. Ne cara yekê ye ji xwe Îran êrîşî Herêma Kurdistanê dike. Ew şîarê wa ji roja ku Xumeynî hate ser hukum, şîarê wa tesdîr sewra. Fe ew dixwazin şer li ne ser erda Îranê bê, şer li ser erda welatekî dî bê. Ji ji bo wilo nikarîbûn li Îranê vî vê topbaranê û vê va mûşeka û va pîlota bi kar bênin. Va museyerata bi kar bînin. Ji ber wilo Kurdistan armanc kirin. Ew zanin Kurdistan îro roj ne bes ji Kurda tenê re esaseke, bingeheke ji bo mafê miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê de. Heta Iraqî, heta Iraqî hêviya girê didin li ser Herêma Kurdistanê. Ji ber bi heqîqet jî Demokratiyeta di Iraqê de û avakirina di Kurdistanê de, avakirina di Kurdistanê de û demokratiyeta di Kurdistanê de bûye nimûne di Rojhilata Navîn de. Fe heta ji Îranê werê wê bixwaze vê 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 herêma hanê bike armanc û nehêlê bi ser kevê. Ev hemû hicet in baregehê demokratê Îran jî û komele jî û azadî jî teva di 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 cih bi resmiyen Gotin, Goyê me em dijî ku ev întîfada ha, ev xwepêşindan, ev îhtîcacat bi rengekî museleh. Bêne bikaranîn. Yanî sîlah divê neyê îstixdamkirin silmî bê. Ev sewraha yanî ev întîfadaha silmî bê. Lê nîzam dixwaze vê sewrahayî silmî bike eskerî weke çawa nîzamê Sûrî xwepêşindanê di hundirwê Sûriya de çêbûn hêdî hêdî hewilan din ji xwepêşindanê silmî û şîaratê wa azadî û romet bû kirina sewreke çekdarî. Her wiha Îran jî dixwaze Baş yanî Îran bi van kiryar û êrîşên xwe yên hovane li dijî Herêma Kurdistanê bi nerîna te dixwaze çi rastiyekê ji raya giştî re perdeboş bike, textiye bike, veşêre? Helbet ew ew xelkê ku derketin nederketin ev bes ji ber ev nebûye rayek yê di Îranê de çêdibe yanî kuştina yanî şehîdkirina ji Jîna Emînî ne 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 ya bi tenê ya berî wê ne bi dihê cara Kurd bi dar vekirina, îdam kirina, her wiha li Ehwazê xelk xelk kuştina û xelk binçav kirina û ji Bilûşa û ji hemû pêkhatê Îranê qem'e kirina. Fe ew dixwazê Ev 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 tiştê ku çêbûa, ev ev şoreşa ku dijî nîzama Melaliya derketiya, dijî diktatoriyetê û dijî îstibdadê, yanî di hundir wê Îranê de gelek tişt hene dixwazin veşêrin. Diktatoriyetê û îstibdadê û birçîbûnê û feqîrî û hejariya ku bi serê xelkê hatiye û ew yanî tiştê rojane îro di Îranê de peyda nabin. Peyda bibin jî yanî bi zehmetî ye û heta heta yanî Perê wa wek perê Sûrî lê hatina yanî bê qîmet bûna. Netîca siyasatê wa yî xirabî ku destêwerdana wa ga dewletê herêmî mentiqê de hene yanî şe'bê Îranê derket tedamunen bi miletê Kurd re û bi şehîdbûna Jîna Emînî re ji ber ku gelek êş û azar wa jî dîtine. Dixwazin tabîr bikin ser ew Ew tiştê ku bi serê we hatî di xîlalê va xwepêşandana ew jî tabîr bikin ew ew zehmetiyê ku têne serê we û ji vê nîzama melal ya Baş ev êrîşên Îranê yanî êrîşên Îranê li ser xaka Herêma Kurdistanê bi nerîna te çi cure tawanek e ji yasayên navdewletî re ku her dem û demekê em bêjin xaka Herêma Kurdistanê dike armanc bi mûşekan? Min got ev meselê yanî ev ev siyadeta dewleta ya û ev ev wela qanûna dewlî nasemihênê ev li cem Îranê tune ye. Yanî Îran dewleteke wek dibê dewla marîqa yanî jê re ji xwe re wê semihandiye inu tedexulê di her cihî de bikê ji bo tesdîr sewra. Yanî îro baş yanî em bêjin civaka navdewletî û di serî de Amerîka birêz tu dibêje guh nade yasayên navdewletî û bi serê xwe dike çi kiryar bi çi êrîş bi Îran dike binpêkirinan encam dide. Baş yanî sedem çi ye? Civaka navdewletî dikare sînorekî ji Îranê re deyne. Di serî de Amerîka ji ber çi sînorek rêgirî em bêjin li van binpêkirinên Îranê û êrîşên wê li ser Herêma Kurdistanê nayê danîn. Sedema vê yekê çi ye? Lê me ez pişkî ji wilo dûrtir lê dimeyzênim. Îran heta niha xizmeta xizmeta Amerîka dike. Yanî çawa? Îro roj Amerîka dixwaze di mentiqê de tewazin tewazin li qîwa hebe. Ew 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 tewazin li qîwa di navbêna Şîa û Sinna de. Di navbêna di navbera Tirka û Ereba de, di navbera Misir û Tirkiya de. Yanî dixwazê balansê çêkê, tewazinê çêkê. Wexta Şîa zeîf bibin, Sinna bi ser dikevin, Amerîka ne ji mesleha Amerîka ye. Û wiha keze yanî. Ne naxwazê terefek bi ser keve, dixwazê tewazinê çêkê û ji bo vê meselê, ji bo vê na jî destê Îranê berdaya va zû bi zû yanî wek çawa nîzamê Sûrî, destûra nîzamê Sûrî da qem'a şoreşa Sûrî hate kirin, îro roj li Îranê jî yanî bi dihê cara miletê Îranê Ê baş ev îdane û şermezarkirina civaka navdewletî welatên cîhanê. Birêz, birêz yanî ev Bes em dixwazin Kerem bike. Dibê em dixwazin vî nîzamê ha silûkê wî rast kin, em ne em ne wî rakin. Ev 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 hemû yanî bi alfaza dileyîzin. Çi ye tê silûkê wî rast kê? Ma tlabê ma tlabê medresê ne sefê ibtîdaî ne tê silûkê wa rastî. Ev rical dewla ne. Zanin çi dikin yanî. Her tiştekî dikin bi pîlan dikin, bi xitet dikin, stratejîya wa heye dikin. Fe ev destêwerdana Îranê di veqa dewleta de û xasan di Herêma Kurdistanê de ber çavê Amerîkayê, Amerîka yanî beyanek îdane yan konsulê wa îdane kiriya yan dibê em qebûl Ê baş xwe mebesta min jî ev e yanî tevaya welatên cîhanê êrîş û binpêkirinên Îranê îdane û şermezar dikin. Yanî ev çi mane jêr heye, çi wateyek jêr heye? Eger tu rêgiriyê nekin yan jî sînorekî daneynin, çi mane ji van îdane û şermezarkirina re heye? Ji xwe eyn ez wê dibêjim, ez dibêjim yanî beyanat û îdana têrê nakin. Divê emeliyen sînor ji vê nîzamaha re bêne danîn. Yanî ne careyekê yana îro roj îro roj hikûmeta Iraqê nayê teşkîlkirin bi sebebê Îranê. Îro roj çareserî di Sûriya de nayê danîn, ew biryarê navdewletî nayêne tetbîqkirin bi sebebê destêwerdana Îranê ya. Hikûmeta Libnanê nayê teşkîlkirin bi sebebê Îranê ya. Yemen Yemen musalahe nabêne her du aliya de çênabe bi sebebê Îranê. Yanî Îran gihaye dereceyekê gelekî texrîbê dike di mentiqê de û di bin çavdêriya yanî Amerîka dibîne û civata navdewletî dibîne û munezematê navdewletî dibîne her kes dibîne. Bes ev karê ku Îran dike dikeve xizmeta Amerîka de ne dijî mesalihê Amerîka. Ê baş tu dibêje li pêş çavê Amerîka, li pêş çavê hemû welatên cîhanê Îran van binpêkirinan, van êrîşan encam dide bi taybetî li dijî Herêma Kurdistanê, xaka Herêma Kurdistanê. Eger Îran sînorek jêr nehat danîn, rêgirî li pêş ev kiryarên ku dike newê danîn, rewşa deverê bi giştî wê çi be? Wê rewş berev çi aqarekê ve biçe? Eger wiha berdewam kir. Bila wiha berdewam bê rewş xirab e, rewş ne baş e. Bes em cardî hêviyê qut nakin ji civata navdewletî jî û ji Amerîka jî û ji munezematê navdewletî em hêviya jî qut nakin. Bes em dibêjin beyana têrê nakin. Em dibêjin îdanê têrê nake. Şermezarkirin ne bes e. Divê emeliyen sînor jê re bêne darîn bi quwetê. Ji bo hecmê xwe nas ke û di hidûdê xwe de bisekine. Û ev xwepêşandanê ku di Kurdistana Îranê de çêdibin bes firset hebe. Bes firset deqekê. Çawa? Divê çi bike civaka navdewletî? Civaka navdewletî bê çawa li Kurdistana Iraqê ji xwe min gozê vê bêjim biryara 688 biryara hezr cewî danîn li ser Kurdistanê ji bo xatê teyaranê Iraqê nikaribin derbas bibin întîfadê qem'e kin eyn ew li Kurdistana Îranê lazim e. Eyn ew li Îranê lazim e. Biryarek navdewletî derkeve hezr teyaran ji bo xatê ev întîfadaha bigihê armancê xwe hingî nîzama Îranê nikarê li Kurdistana Iraqê jî bike. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Nafa Abdallah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Tu mêvanê me bû zor spas li ser şiroveyên te.